Daxistina hikûmeta Amerîka bo demekî kurt bû. Li tevaya Washington dergehên ofîsên sereke yên hikûmetê li yekem roja karî daxistibûn, piştî bûca hikûmetê li şeva îniyê bi dumahî katî. Lê endamên kongresî danûstandinên zehmet kirin û li dawiyê gihiştine çareseriyeka demî bo dema sê heftiyan. So long as the government remains open. Hindî hikûmet kar bike di inyeta min de ye kongres li ser pirsa programê deka ewlehiya tixîbî û pirsên peywendîdar rabiweste û dê bo min gelek li cihê xwe de be civata sînatora pêdaçûnê bi ser wan pêşniyaran de bike ku bi kirdar bibine qanûn. Çarenivîsa deka ku programeke pitir ji 800,000 xurtên bêbelgeh bi xwe ve digirt û li dema zarokatiyê hatibûne Amerîka, pirs û daxwaza sereke ya endamên Kongresiyên Demokrat e. Komarî yên zor in li Kongresê niha 17 roj hene da rêgeriyê li derkirina gencên bêbelge bikin. Li gor dengdana Kongresî ya şeva borî hikûmet dê bo demê sê heftiyan kar bikit û heştî meha bê di jivana rêbirêbûneka diye di navbera Demokrat û Komariyan de. Em dilxweş în bi qaylbûna Senator Schumer bi pêşniyara Serok Trump. Em di rêkeftineka demdirêj li ser koçberiyê bikeyn. Lê bi tenê eger bi welatê me baş bît. Endamên Partiya Serokî jî heybetî man mebesta Koçka Spî bi rêkeftineka baş çi ye? You know, the president is here one day and there the next. Tu dizanî serok rojekê li vir e û rojekê li cihekî dî ye. Ez bawer dikim ew ê bersiveka ji dil wergire li ser vê mijarê. Ew dizanê tiştek bi kar nayê û dema axaftina li ser koçberiyê wê 60 deng hebin piştrast bikin. Jiyana ew ên li ser programa DACA têk neçûye. Lê Demokratên Civata Nûneran bi guman in. Endamê Kongresî Luis Gutierrez piştevanê programê DACA ye dibêjit. Gelek zû bû bo qaylbûna partiya wî û Demokratên Civata Nûneran nîgeran in li ser pêgiriya rêberê Civata Sînatoran bi soza xwe û piştgirîkirina wan li Kongresî. Em daxwazê ji Paul Ryan dikin ku pêgiriyê bi başkirina sîstemê xirab yê koçberiyê biket ku heta niha ew tê de ne serkeftî bû. Her rêkeftinek li Civata Sînatoran hatibit kirin, dê rêbirê astengên mezin li Civata Nûneran bit û li dema hejmara endamên piştevanên Komariya pitir e, ev e dê derfeteka dî bo dayêxistina hikûmetê peyda biket.